Osman Axayê Dingê midûrê çar mekteban bû. Erê. Mixtarê şeş gundan bû. Reîsê 44 gunde reşkî bû. Erê. Navê jina xwe Edil bû, qîza Silêman Axa bû, qîza apî xwe bû. Mehmûdê Elê Mixtarî Senwêranê kurê xwe dizewicînê ye. Mektûbê me wan nabnek. Mektûbê wana îsanê axa re peyê nûrê Simûyê Elmisîq re dişînin, ê me ji êxe de heta nêxircîne. Mektûb ji Edlê re hat, Edlê mektûb ser maseyê danî 25 kayî dane gewende. 25 ka. Erê. Osman Axayê Dingê hate mal got qîzê kî mirî kî saxa got wele kesî mirî tenê. Mektûbek ji te re. Mektûbê nerî Mehmûdê Elê Mixtarî Senwêranê Osman Axayê Dingê dawet lê defê kirî. Osman Axayê Dingê bi 12 xortan bi du dolmişan dakete defa Senwêranê. Tamam. Senwêran çar sal mala kirine nahiyê dinya bê daya etasê def çar qoran dizî virê. Helo we. Hineke dirangewre kulekin sore genim gorîne got heywan û dilê wan jî dixwaze xwe çet kine. Kes nekete qafî Osman Axayê Dingê bavê Ehmed û Behrî. Tamam. Nan ber wise danîn di pare bi avê tegle kirin, got qusûrûn baxmax dîm, got qusûrê min menêrin ku ez kur birçîm ez li wir nîn bixwim got. Erê. Wise destê xwe re kir def sekin ya herge wan dakî sed ka dayî got ez çavê we radimûsin bira qeze defê de nebin û haca destê xwe hebin got. Osman Axayê Dingê dorê defê re zîviriya dî 18 qîzik ji hêlê xerbî ji mehelê bakur derketin. Dayeke nûrê dî fewîzet pêşiyê de ye. Meya molikan, reşboza teyar, çelenga aleman, kevaniya kûz û perdan, xatûna kul û derdan. Lêve sor qeyntala devê hemîlan. Dirane hûrin sedefa qumçiyan. Birî bijanak sereve çatmê ya qeşirin. Şerê kirbitlî, zerê bi qulpe, bi xeftanî şampoye, bi qutkî mix mere, bi qonderê sore û kete defê. Erê wala. Goya xalqa Seyd el Mewlan, ez vê qîskê pirs nekim, sual nekim, ez çito vê qîskê dixwazim. Dûrê defêre zîvîra dî pîreke nuştî, emrî pîrê sê bîstim, tirkî 60 e, bi erebî sitîn e, bi kurmancî 60 e. Merheba ana pîr got ehla wesalen, caxra pêçan da pîrê û heste jî li ber vî xist. Hate tala lukse got qîza min kebare ye. Got tu ji malê key? Got ez ji mala Elî Kurmû me. Got tu pîra key? Got ez pîra Hesê Heyko me. Got pir xweş e. Got min jî 21 va qîzê te dixwaze ye. Dibê midûrê çar mekteban e, mixtarê şeş gundan e û reîsê 44 gund e reşkî û dibê peyekî minasibe got kurê min tu minasibîya xwe dibêjî. Heta qîza min bi çavê serê xwe nemîne bi dilê xwe jî neecîbîne ti sozî ez dipîzim ji te ne got. Got wanî got erê got qîza te dixwaze ez im. Ti kî got ez Osman Axayê Dingê me. Te Osmanê me xezalê got erê. Halê te, kêfê te, halê edlê çi got destê te ramûsê got destê melayîka ramûsê. Dibê di jinan li hev rişkande bidî xeberê xwe ji 12 dewletan hê. Yekî got elê te dixwaze elikê dev ber ra dihat rastê yek cem deyekê rûniştî. Got anê ra me şemal got qîza min va ney xerîbe va Osman Axayê Dingê kurê apî tê ye. Got anê ez osê nakim. Û sê got Elî ku nisqaniya min gî jinik e. Helala 11 salan e diya sê zarûn e min şîr û berî wê xwarî. Got so werga meke got min kir. Ku Elê dest da û sê bixwîn dişa mendeş û morikan serê tac û rextan xatûna kul û derdan kevaniya kûz û perdan qirşiya derbende îzagê. Reîsa mektebran xelkê çargulî. Meqama bayê xerbî cihê gul û gazincan. A Osê çû mala Heseyê ku qalanê Elê 250 zêr da. Osê ban kir got gelê xortê ez ê deh riyan û deh şevan defê xînim got. Ku gihîşte mal dî serçavê jinikê bûne ewrî biyê baran e. Got Oso zewac qanûna dinê berfe gewre kewî sorî dinigane te çira li zariyan dixînî got. Birê jinikê ban kir got Oso te ti tir xwişkê Medîne rase ser meke me lêxin di kêrin roja bajarê Bêslê bin hebs û zêndanan e. Na ku em e bênamûs in doşanî bêriya ser malan e. Osman Axayê dînge kişande birê jinike jor da vîta erdê. A destê wise kirine kulavçekan û berê wise dane bajarê bin hepsî bin bajarê Bêslê bin heps û zêndanan. A wis xwe re dibê lê elê liyane. Lê elê baran bariya erd şir kir te dilê qatû mehkûman tije kul kir eceb te çavê reşe bela gewra min ji kê re tije kil kir. Wis xwe re dibê dil û miro. Lê elê şêran daxist rûviyan biro. Ê hebs xelas nabe biryan û bi saetan û bi mihane dane benda osê salekê û heşt mihane. Qundaxa behrî çekirine cama rakir qereçî û çolikane a Mihemedemî dane ber destê ap û amojna. Jina mezin gunda dane mêr elik jî dane mêr. Erê. Elik û salekê heşt mah ji hebsê derket hate mal çaye mizê qizil daxê berf mîtrokê erdê rabî û qonaxê nihêrî çûçik û pêbûk lê werhatine giriya gwelo e dost û ehbabê min nema ku. Jina mezin jî bana wise kir got û solyane elik dane here elikê wîne elik bîriya ser malane. Hîn ûsî di wê dalgê de di yekî mektûbek jê re anî, mektûbên herî elikê jê re şandî. Gotî ûsî ez bînî hepsiyan xercî cî bû beriya te me. Li ber darî edamê, cem esmenîn û Fewzî Çeqmaq li bajarî Enqerê, şeva çarşemê, îmza xwînê şikestina qelemê ez fedaya te me. Û şeva reşî kela mêran e, tu meraqlî min îş tê werî min bibînî. Û sê sê derman dest xwe di berfê de kir xwar got va berfa çiqasê germ e got. Û sê be û sê ser xwe de berra da ku bûye min şembe. Heyata şevereşê û berî xwe da kavlê Adil Begê, Feyda Ziwîl Paşê, Bakurî Heşxeylê, Mêrgal Devgezî, gundê Senwîranê. Û sê berî xwe da çî û jina mezin dil pê şewita. Bang kir got wisa ne mecal û sira çiyane got. Got wize wize şêran û guran te got yanî êvare tu çî çi digerî got ne wext e got. Got tolê ji min bigir te re derbas min qurşîneke qele qele kasa xwînî teve xwe meke çake Iraqê weqama bi'ê xerbî got. Got ser kêvil de xwe bera da kişande şîr qulê xwe da ser cinazî şîr û caxre pêçand vexwar. Got elê ez şîrî şêran im bavê Ehmed û Behrî me hefadê gulê sêxor im qey bavî te ser min re mêr ecewan gewra min ê qîjî didane got. Û çû 47 eşqî lê rast hatin. Got Xwedê va nola me qewitandî. Got çira navê Oso Elikanî çavriciya û Elikanî kanî mala bê bermalî. Got Oso em ê dakevne gundê Senwêranê heta zarê bermak bin kêre de derbas kin em ê ji te re Elikê hilin bînin. Got na çavê we radimûsim hûn ê vî karî bikin. Ez heta meyan bolikan, reşboza teyar, çelenga aleman, kebaniya koz û perdan, xelkê çargulî. Ev çavê serê xwe nebînim, bira min re nebe derde înce merez ez pê nerme axê got. Osê xatir ji eşqiyan xwest û çû mala Mistefayê Mihemed Elî û bû mîvan û di wê jê re debê qurbanek şer jê kirin got na ez ney birçî me û dinya germ e û berf mîtrokê erdê rabî. Qonaxa Elikê rewane min kin. Dedwê peyî pîs navê bilind zarê xwe dike. Xwedê kurek dayê Elikê navî kurik Ebdilqefarî lê kiriye. Ê de serê kilamê Ûs e û binê kilamê Ûs e. Ûs li ber teqê li Elikê gudarî dike. Elik dibê delore Ebdilqefarê min û lore. La min qurbana Simûyê Elmisîq kir û mêrê zor e. Dibê Ûs û gundê Sewêranê çî mezin e. Axa û gundê Megîl hev rû diniştine. Min got dea min û Ûsê belkî kuştin min nizamî devî birîne bîspirt û şişti birî binda xwam dihîştin. Bo hestê mer û mîsî qenê kuştin. Bûka mala bavê min dibê qîza erûtik e. Serî qonde re tike tike, pezê malê bavê gî pir şehîd dike. Çira şora min û Simûyê Elmisîq dibê quçikî qerawxelê de bi xerabî dike. Hîn ele di wê dalgê de mîrê eleyê pîs kete hindir. Tiq tiq qîpi qiz got xêrek got qîzî derdê te çi bela got na tu li derdî min çi dixwazî tu belê min çi dixwazî. Û jî ber teqê lê gudarî dike ya. Got qîzê ber şêran qala rûviya me ke ez peyê nola kîskiye tu dûne di ber tengê xwe re dikim got. Ser Osman Axayê dingê digrî kosî kos em tirbî bavî wî nû xwe tiji kir. Qîzê ez kurê apî te me û ca gundiyê bavê te me got wel wel tu ji min re bi zembîlan jor de hatî got. Çî sanekî elaxsizî law. Vê êvarê şorî boş meke got. Elikê heykê kir. Dê got qîzê qirşê me çina qirşan gotî merg bû sê dadê os mir. La gotî tu bî kurkî pêxira hesretî pizêranî tu dikşînê bes mîtrogê erdê law merî li kure law. Bitemire law. Bêşêga vî tîrî rasadî xanî çimentoyê bê erbanê çartekere xewê xwe tê da nê. Ê got erê û ez erim pêşiyekê hûn me bira ez tê bişke pê min jî di bin da bimîne. Got wer qula te. Tîr kure erê got riya îspatê kavlê Adil Begê riya îspatê bajarê Mêrdînê. Çavê te di mista te ke vira xwe zû ser eyan kir. Û zîlê gudayî. Got elê min meqerîne ez vê êvarê herim. Got bitemire sibe tê xîr vîre ku fikra jinikê be ji va simî reşa derkeve wê dinê xira hal gore li dere be ku çednê çednê peya ku ranêr ket. Ber jinikê sobî germ û qopî kilît e. Meh heq wetke ye. Elkê got bitemire lê got ji min re rab demirxekê bi ser de got vê êvarê araqayek te lazim e law. Çî sanî ki elaq sizye ter bên bitemire hîleyî min bi te tenê got. Ûs ber teqê ewrinî bû û sêket ûs gîriya. Û se çi mala Mistefayê Mihemed Elî jinikê re gotî xebere bi Elikê dê bêj sibe qurşîn çiyê teqem bira Elik xwe bigînê. Jinikê riya dinê sibê ku rû hila tiq tiq qîpiqs Elikê xwe li taqî didiyan berra da. Xêre got qîzê got ku çûçik ketî bîra me ku sotlek av bimidin. Ma te ava malê Hesorlê Mehmûd Reşo tu şerbet e. Şor mane ye. Jê re ku dewl berda sotilê got Elê got 150 Quranî bê êvarî Osman Axayê dingey li mala me bû. A got ku qirşîn çiyê teqem bira Elik xwe bigînê. Got qîzê xerbî gund bin kevrî saetî min ji te re do birê xwe kirine binê. Got erê werga meke got min ji hizûr rezayî xwe date got. Ê kêfê Elikê xweş bû. Elik hatî peyê xwe yê pîsî rakedê. Got hût bavê qefarî çelcû qurbane peyekî pîs bê. Çelikê pûrî sînorê qavil daxê. Balon kire bin çengan nav tê da. Şelwar kişande ser qutik. Û jê re qalindiya kirine sene yagrî tê da fûtiyê li xar kir wî kire baw baran. Û ser kêvil da berra da. Û se darî dilbirê rakir. Got te got te got meran bû se dadayê got mehre wê vane merî kopriya serçavê xwe dişon merzana Fatihê dike got. Kuşto pêçi pê da dagirt mêrê eleyh pîs seri firanda derehanê lî kuşt. Alike bêşiga kurik ser da teqle kir û adi turzê rakin û bang kir. Go banî oso banî ez karim xezal im tî sekmanî. Ez e gundê Sewêranê bi pîvaz kim ava Qizildaxê bi ser da rast kim. Ez e bav û biran gîşte ra kar bi qurban kim. Go dê me lê gewra min dê me, meya molikan dê me, reîsa mektebliyan dê me. Go elê kanê helala yanzdeh salan qundaxa berî çekine cami ra kir qereçî û çolikan a Mihemed Emîn dane ber destî Apo a mojnan. Go îro çarane te ji mala Hesiyê ku gewra min ê go ez te tînime tê me. Go elê ti ve çadira ane dînî ez kê çar fişenga pê werkim go so werga meke dorat kune mozara meke hikmatê li me der meke mehrî ketî pêle dêlê meke go. Ku rû çû avan 85 çadir esker dor û se girt go so hikmat bîmrê em kê kuda xwe xelas kine. Go gewra min xeman mekşîne. Ez bavê Ehmed û Behrî me go, Hefadê Gulî Sêxor im go, ez kurê apî te me kilê va çavî te me go elê va çadira û bûk û zavan e go. Destî min damişe qulê tifangê nabe tu got ji min re melese lê bigerîne go. Dibê ve çayê kuşto lê xist çawiş teqle kir. A esker şikest. Go elê ez e te bêve me nêv Sureliyane go so Surelî nikan rakin barê qat û mehkûmane. Golê elê ez e te bavê me nêv Çerkez û Çeçanane go so Çerkez û Çeçan dîsa nikan rakin barê qat û mehkûmane. Lê go elê lêne kûnana çewliga deysta silûcê ez e qotkim hidûd xeta ala mana. Lê go oso te bala te ye go. Go serî pêsîrê kurmanca qot kir helê edenê nolê wezbê tizbîh go tê rakirin go. Giriya. Os tirênin Eyntab girtin. Os girtin elik hamber cebsê ket. Golo mis oso misos te ra berdayê oso. Ez bizî hefşe xercî cî bû beriya temel. Ber darê edamê cem esmenî û fewcî çexmal go şeva çarşemê ez fedaya teme go. Elik berî Husên Enqerê peya bû. Telaban mizare rakir. Yekî bi cilê gema ne got qurban tu kî ku ez xizmekarê malê Fewzî Çeqman gotin nikanî min pêgin got rib saetek dan bimînî ez kanim te pê. Heme şev mala me ku. Çû dî jinik cilan dişoye nan ber elikê danîn dî nan narê parê yeke û hêsir yeke. Qîrek got qîzê elamek ji te re got tu digrî got. Siba Osman Axayê dîngê dar dakin em kene sêr û tamaşane. Got seba me wisa ez im. Got tu elikî guarî. Got af wisa gihîşte min şîr ne nêr ne mêl ew pere şûrê dikê. Berîde lê hez Berîde îzaac bû qelem ji xêra xwe got fayde teleqa boş min fayde Osê got Tirkî got ya min berde ya Osê berde. Lê qîzê Osê çel qetir got ku çel kir ku sed kir dilê didiyana kete ev du ev dir rivat. Dara weke her sarê xorî û newî bibêjin. Yeke ji mele tîbolê hat got çê lew şewqa xwe rûtma xwe min ez herim vê dawê hil bikim got. Qanûn lastîke kaş ketê berde dorê. Lova ev şîviran ku kerêk çovê merc û kerêk zorî me jî çito berdine got. Emrî edamê hate heft salan heft salan jî Osman Axayê dingê hate berdan û saeta we xweş bê. Osman Axayê dingê midûrê çar mekteb.